Dem baş, roj baş ji bo hemû malbatê me yî hêjayî ku xazir. Gelek spas ji bo saziya malbatê şehîda ku îro ev şahiyeke xweş ji bo me zarokan derxist. Rastî zarokê herî bi nirx in. Zarokê gelek delal û hêja ne. Zarokê şehîda ê ku bi keda wan şehîda, bi xwîna wan şehîda îro roj em azad û aram jiyan dikin. Em gelek kêfxweş bûn ku şens me re tayba ser vebû em karîbin em jî bibine şirîkê kenê va zarokê delal yan diyarî me ji wan anîna weke cil û lîstok. Gelek spas ji bo Heyva Kurdistanê bi destek dayîna wan me karîbû ku em va cila bikirin û bixine diyarî ji bo va zarokên hêja. Her wiha rêxistina Hîro lîstok ji bo va zaroka dan dest Heyva Sor a Kurd wan jî karîbin bixine diyarî bidine wan. Gelek spas ji bo her du Heyva Sor a Kurdistanê û Munezema Hîro. Em hêvî ne ku rojê û salê werê. Salê xweşiyê, rehetiyê, serkeftinê ji bo va zarokê delal û hêja. Herî her weke îro key bi kêf û xweşî didine we demê. Gelek spas dubare ji bo saziya malbatê şehîdan.